Li Tirkiyê amadebûna hilbijartinên şaredariyê bi dijwarî didome. Di vê hilbijartinê de serketina desthilatiyê an jî opozisyonê wê çi wateyê. Bersiva vê pirsê û rewşa dawî me ji damezrînenên AKP û Wezîrê Maliyeyê yê berê Abdullatîf Şener pirsî. Abdullatîf Şener piştî demekê ji AKP veqetiya bû û Partiya Tirkiyê damezrandibû, ana jî parlamenterên CHP'ye. Şener demekî navekî gelek nêzîkî Recep Tayyip Erdoğan bû û dibêje heke Erdoğan vê hilbijartinê da winda bike dê efsane êdî têk biçe. 31 Mart 2019 günü. Roja sîhûyekî Adara 2019 helbijartinên rêveberiya şaredariyê wê bên çêkirin. Li her derê Tirkiyê serokên şaredariyan dê bên diyarkirin. Di vê helbijartinê de hemû balapartiyan li ser bajarên mezin in. Di serî de Ankarê, Estenbol û Ezmirê. Estenbol gelkê giring e. Heke li Estenbolê Partiya Geşepêdan û Dadê Ank û Partiya Erdogan winda bike, ew dem efsûneya Erdogan ya ku helbijartina winda nake dê têk biçe. Êdî imij û fîgara ku helbijartina winda nake ya Erdogan wê derkeve pêş. Di encamek wisa de dê hemû helbijartinên pêşiya me ev hest wê bê helbirîn. Ji bo vê Erdogan naxwaze ku vê helbijartinê winda bike. Abdullatîf Şener HDP wek partiyeka kilît dibîne. Dibêje heke endamên CHP ji HDP deng negre dê hilbijartinê winda bike. Eğer diğer partilerden özellikle Heke CHP li Estenbolê gava endamên xwe diyar dike û ev endam jî ji partiyên din serî de jî ji endamên HDP deng negre, ew dem dê hilbijartinên rastewrast winda bike. Li Ankarê dengên HDP zêdenînin lê dîsan giring in. Di heman demî de li Ankarê dengên neteweperwer û mihafizkaran jî xwedîgiringiyekê ye. Pêwîst e profîlek wesa jî bo Ankarê bê peydakirin. Abdullatîf Şener balê dikişine ser îttifaka AKP û MHP'yê û vê hevkariya du partiyan ser opozisyona da tundutijiyeka bi çalakî dibîne. seçimleri kaybedebileceği ihtimali karşısında Erdoğan İhtimala ku Erdogan helbijartinê winda bike. Li ber vê jî cardin bi partiya gel ya neteweperwer ra an ku MHP ra ketiye nav hevkariyê. Li vê derê giring ew e ev hevkarî di helbijartinên pêşiya me de wê Erdogan ser bixe yan ne. Heke Erdogan bi hevkariya MHP di vê helbijartinê de bi taybetî jî li Estenbolê winda bike, wê gavê hevkariya xwe ya li gel MHP û siyaseta ku bi MHP ra dimeşîne wê jêpirsîn bike. Di encameka wisa de Erdogan wê pey ittifaqên nû biçe. Hilbijartinên şaredariyê sîyekê Edarê 2019 da dê bê çêkirin. Dem her ku diçe kurt dibe. Qirêna desthilatî û dijraberiyê jî her ku diçe gur dibe. Eyûb Demîr, Deng Amerîka, Enqere.